Dem baş temaşevanên hêja vaye em bi bernameyekî nû dîsa bi we re ne bernama nan û dan li metbaxa nan û dan carekî dî bi xwarinên xweş wê li ser ekranê we be. Ez û Dalyan Usta îro dîsa em ê li pêşberî we bin û em bêjim bi xêratî Dalyan Usta. Sağ wê spas dikim. Îro dîsa em hêvîdar in xwarinekî xweş em çêkin. Her wiha me dîsa malzemeyê xwe rêz kirine ser tezgahê. Dalyan Usta îro tê ji bo me çi çêkî? Em ê goştê berxa me aniye lingê wî ye. Belê. Em ê babaqnûş çêkin. Babaqnûş li Diyarbekir pir meşhûr e yanî çêdikin. Navdar e. Navdar e. Ana Behdîcan jî wextê wî ye. Newe, newe. Wî qasî me got em ê ji wê carê Em ê ev lingê goşt- berxa. Ha, lingê berxa ye. Em ê çêkê bin ser babaqnûş. Wisa em ê çêkê vê carê. En xwarina me xwarina goşt û û balncanê reş e. Eh, erê. Tamam baş e. Her wiha hin malzemeyên dî me danîne ber xwe li vir birinc xuya dike. Li wira jî birinc em ê li berê çêkin. Birincê me jî bi safran çêdibe. Ha birinca bi safran. Birinca bi safran. Baharatekî li Rojhilata Navîn tê bikaranîn. Piranî jî di birincê de Birincê de viya tê çêkirinê di tatliya de jî çêdibe. Ew zerdeçal mesele wekê du viya Ji wê sinifê ye. Di wê sinifê de. Tamam. Baş e nexwe îro xwarina me lingê berxa li ser bebaxanûç û her wiha birinca bi safran e. Ev malzemeyên ha me danîne ber xwe em ê gavekî dî yek bi yek wan bidine nasîn ev xwarin çawa çêdibe û her wiha em ê bernameyekî çawa bi we re bin gavekî dî li me temaşe bikin nan û dan dest pê dike. Belê me malzemeyê xwe dîtin lê belê em hince lê binêrin ka mesela goştê me û birinca me her wê çi bikevine navê yek bi yek em bila Dalyan usta bi me bide naskirin. Me got goştê lingê berxa li ber dûv xuya dike. Dûv mane ji bo qasî ku em ê bavêjin firinê ez ana hinkî tenik tenik çêkim ez ê bavêjim binê Goşt hinkî jî bavêjim serê ji bo qasî ku ji bo çi neşewitê hem jî neşewitê hem tam tama xwe tama xwe jî didê kê. Baş e. Bo qasî daha baş e. Ew tiştekî bi rastî şêwazekî baş e. Ew ê goşt. Û her wiha çi dikeve nava goşt wana jî bêje? Her ez ana zikê vanê hanê hinkî qul bikim yek hev sîr bikim zika. Sîr dikeviyê. Ku tama xwe jî bikevê tam zikê. Tamam. Ya wextê ku me çêkir em ê nîşan bidin. Pîvaz. Pîvaz jî dikevê kê. Rûn. Rûnê malê. Rûnê zeyta dikevê kê dûv dikevê kê min rûnê malê hindikî bavêne. Yani ji bo qasê ku tama dûv daha ji goşt re xweş çêdibe. Şîr, ar ew ji bo çi ne? Ew ji bo babaxnûş ku em çêdikin ji bo wî. Tamam nexwe em werin. Yapraxiya me heye dikevê goşt. Ha ev ev pelê defne ye. Pelê defne ye. Tamam. Ev ra jî biharata em jê re duyên yenî bihar yanî. Biharata Ama libe ev heb. Heb heb yani he. Yê hebî ne? Heb heb dikevê ew jî dikevê zikê goşt. Tamam. Xwê çixwe mihinkî xwê bavenîkê. Îsota Îsota sor jî mihinkî bavenîkê ji bo qasê ku rengê xwe bidê. Ew jî dikeve navê. Îca ji bo babaxenûç. Ji bo babaxenûç li vira rûnê malê hinkî bikevekê, şîr dikevekê. Bancanê reş em ê çêkin. Em ê di rûn de sor bikin. Rûn de sor bikin em ê zikê wî derxin. Ev penîrê qaşar jî dikeve nava wî? Ew jî penîr jî dikevekê. Tamam. Wekî din? Ew em hevek serî sîr jî bikinê ji bo tama wî xweş be hinkî xwe yê dikevekê. Tamam. Ew wisa çêdibe. Û inca birinca me li vir e. Birinc li vir hanê safrana me heye. Ez dixwazim ew bikin em viya hinkî têkin avê. Ew lazim e hinek di avê de bimîne ne? Avê de bimîne ji bo qasî ku rengê xwe bide. Tamam. Reng bide birincê me hinkî. Çiqas berdinê? Hinkî dijî berdekê. Bes. Bes e. Bes. Çîçkî li hev xwe bire. Û ev me got mişmiş li vir e. Mişmiş û tiriyê reş e. Ê biçûk e tamam. Ew ji kevizikê birinc. Ewana bere hinkî li wê derê ew ê. Ew ya bila li vir be. Di nav avê de hinekî dema xwe berde. Dem bide. Tê bi çi dest pê bikî? Ez dixwazim ez ewilî bi goşt dest pê bikim. Ka nîşanê me bide tê çawa çêkî. Îro bi nan û dan dîsa xwarinekî xweş tîne ser ekranên we û bi rastî jî em wisa hêvî dikin bernameyekî xweş û bi me re derbas bikin. Dalyan Usta dest bi xwarina xwe çêkirina xwarina xwe kir. Eva lingê berxan e. Lingê berxan. Yê paşiyê ne we? Ê paşiyê. Ê paşiyê niha tu goştê Ev pêşî jî dibe ev paşî da goştî da pir zêde. Wisa goştê me taze xuya dike. Goştê berxayê berxê çûkin yanî pijandina wî du saet nagîne du saet û nîva dipije yani zû dipije. Ev ê di em ê di çi de pijînin? Çawa Em ê di dîzikê de pijînin. Ha dîzikê de pijînin. Tamam. Bavêjin firinê. Tamam em ê dîzikê de çêkin. Ev ya yek bi yek. Ev xwarin çawa çêdibe, bi çi şêwazê çêdibe em ê bînin ser ekranên we û li me temaşe bikin ger dîzikekî we hebe li mala we vê xwarinê hûn dikarin ji xwe re çêkin. Belê. Erê ez vana zava qul bikim. Ji bo qas ez ê hevek serî sîr bikim zika. Sîr wê bikeve navê. Bikeve navê. Tama xwe bidî. Tama xwe bidê. Pir baş e. Û Pîvaz nakeve nava wê. Na pîvaz em ê bavêjin zikê dîzikê ew ji xwe tama xwe bide. Wekî din wê bê hûrkirin û bavêjin navê. Tamam. Lê belê ev şêwazê xistina sîrê jî tiştekî baş e yanî. Ama sîre dikeve zika ji bo ku tama xwe bîna xwe bide yanî. Baş e. Ewa nav de wê di nav de bihele ji xwe. Nav de dihele ji xwe bîna wî de kevekê tam dipije. Belê dûv li binî rast kir Dalyan Usta. Ez viya nîşanî hevalê me bidim. Eger kamera me kar be bikişîne bi vê şêwazê li binê dîzikê tê rastkirin. Paşî Paşî li bira em ew goştê xwe tê bicî Goştê xwe me dide bicî kin dide hêdî hêdî. Tamam. Tamam em wê jî nîşan bidin. Hevalê me jî bila bibînin. Temaşevan jî bila bibînin. Goştê me bi vî anca serî tê bigirî. Em ê serî hê bigirin. Hem ê vana ji bo ser. Tamam. Vana ji bo ser. Ev pelên ha jî dikevin navê. Tama xwe didî. Tama xwe didî ki. Feyde wî jî baş e yanî pelê defnê. Tamam. Ev em baharatê yenî bihare mo jî kî bavîska. Yê hebiyê, yê hûr nebûye. Ne ev ê ne hûrkirî. Ev ê hûrkirî jî hene ji bo birincê tev li hev filan. Ev vana jî ji bo goşt min hev da vekir. Bîna xwe tama xwe dide ki sadece. Tama xwe didiye tamam baş e. Îca serî tê bigirî an pîvaz jî maye. Pîvaz jî maye bike. Pîvazê xwe ji hûr bikî. Pîvazê çûk heve qet hewce nake merve bike çar perçe yani. Erê ev ya te kire çar perçe davê jî navê. Bere hema ew jî bîna. Pîvaz jî di goşt de navê goşt yani. Di goşt de tamayî xweş e. Hinek sîrê dî jî tê bêxî navê. Kam xwê jî bes e. Xwê. Tamam. Bes ew bes. Xwê wî jî em lê bikin. Xwê lê ke te ji xwê hez dikî hema. Goşt bi xwê nebe wala nayê xwarinê rast. Rast e goştê divê xweyayî baş be. Av mav dikeve seran. Em qasî qedehkî bavên ji zika ji bo qasî ku hema ava xwe berde goşt bi xwe dipije ji xwe. Ewa hilma xwe de bipije ne? Ava goşt bi xwe heye ji xwe. Wextê goşt pir zêde be hewceyê avê nake. Feqet vê hindik e em ê Hindik e ji bo ku hinekî avayî ew be. Tamam. Ava xwe berde ya. Îca rûn ji serî bigire. Di vê navberê de em firina xwe bişuxulînin. Em firina xwe bişuxulînin. Ez wiya Firina me çiqa germ e ew qasî daha baş zû çêdibe. Em firinê jî bişuxulînin heta ku em amadekariya yî diqedînin. Herî dawî dûvê ku mabû jî Dalyan Usta danî ser eva bi wî awê hazir e. Em nîşan bidin. Tiştekî ma? Na. Çi kêmasiyê ne ma? Folyo jî bidim ser ji bo qasê hewa nestînî. Tê folyo bikî. Tamam nexwe em ê wiya nîşan bidin temaşevanên hêja. Niha piştî me vî avê te firnê em ê çi bikin? Li vira be'lîcanê me hene em ê wan hêdî hêdî çê bikin. Tamam. Zikê wî de. Nexwe bi bi avêtina vî firnê û piştî em ê bi çêkirina balîcanê xwe Em ê bi we re bin, li me temaşe bikin. Belê me xwarina xwe avête firnê êdî dora çêkirina bebaxanûçê ne. Dest pê bikê tê çi bikî? Em belcanê xwe qul bikin ji bo qasî ku Di taqin de wan ser çavê me re jî qasê em bere gere qul bi. Ber hinkî rûnê me jî sor bi. Me rûnê xwe daniye ser. Binî vekiriye. Tamam ber hinkî sor bi. Em ê balecanê xwe bavêjin kî. Nav rûnê de ew ê sor be paşî bişelqîn. Paşê em ê di rûn de bişelqîn ez zana zikê wî tevî derxim. Li vira rûnê me heye û penêrê me heye em ê wan bikin zika. Tamam. Ev Îsotên sor yê qapiya te danîne ew ji bo çi ye? Em ê wan jî hinkî sor bikin em ê bidin ber xwarinê wextê ku em. Ew ya tevlî nabe yani. Na ew nakeve tevî wî. Tamam ew ê wek di ber de em ê nîşan bidin. Erê. Ev temam in? Binî me ez hinkî ez binî sor be diba em hinkî ber hêdî hêdî çi binî vekin hinkî. Tamam. Bes ev ya. Rûnê me herhalde baş sor nebûye lê tişna bû. Tişna bû berê sor bû. Ne peşqe baştir e. Tamam. Piştî ku balncan sor bûn îdî dora çêkirina wî ye, çêkirina babaxanûçê ye. Ez tiştekî dî pirs bikim ew ya li ser agir di nav tenûrê de, di firnê de falan pije ne baştir e? Ciyê ku tenûr tune be, agir tune be, yanî di agir de çêbibe daha tehma wê xweş dibe. Ne? Di rûn de jî mesela em ana çêbikin wextê ku em zikê wî zû derxin rengê wî reş nabe. Li ser agir hinkî rengî reş dibe. Yanî mesela ana em çêbikin ew ê bibînin. Dîsa jî dîsa jî ya agir ya xwezayî ku çêdibe. Tehma agir daha xweş e. Xweştir e. Li ser agir daha xweş çêdibe. Li Amedê piranî babaxanûç tê çêkirin. Bancanê reş ama dema ku dema yê hat, dema ji bexça derket, kete tezgeha li bazara tu dibînî li her köşekî ew keye. Bi kîloa bi torba distînin. Rast e. Û mesela bajar e derfeta pijandina wî, şelqandina wî jî zêde tune ye lê lê digel wî jî her kesek ku tu dinêrî li dora bînayiyê xwe, li derdora xwe çêdikin. Çêdikin rast e. Dev ji wê kevneşopiya xwe bernedane ji ber wê yekê mirov dikare bêje ev xwarin xwarinekî Amedî ye. Rast e. Ana çêdikin dikin konserve, dikin zikên şûşa û zivistanê derdixin dîsa dixwin. Belê. Zivistanê wek balîcan nê xwarinê yanî ew ê. Yanî ê ê ziraetê. Ê ziraetê ne. Ew ê ana her derê derdikeve. Her kes di baxçeyê xwe de derdixe û dişeliqîne çê dike û dike şûşa. Dema ji tişta ji havînê ma tamayî xweştir e. Xweştir e. Çêtir e. Ê ew sor bibin di ber de tiştekî em bikin heye? Li vira ez ê ana ewka wî derxim. Em li vira em ê têkin sikê vira. Sor bibin em ê têkin sikê wî. Piştî wê em ê di tawê de hinkî arvanê me heye em hinkî sor bikin. Şîr em ê çîşkî berdinêkê. Tamam. Ew serî sîr em ê têkin sika. Di vê navberê de quşxaneyekî me li ser ocaxê zêde ye xuya dike. Me hinek goştê me mabû me ew ya jî da ser. Ew hin kevalê me zêde ne me got bere ew jî bixwin. Bila kêm nebimîne ê ku me avête firnê jî û ê ku me da ser em ê tevî derxin paşê em ê bixwin. Ew jî li wê derê ye ew jî li wir dipije. Ê nexwe em bêjin bila heta balincanê me sor bûn û baş di rûnê de pijiyan. Em ê çêkirina wî yek bi yek bînine ser ekranên we em berdewam dikin. Belê balcanê me di nav rûnê de sor bûn û me jê derxist daliyên usta derxist bî bi Îsotê me jî bay sor bûne dixwazin derxin wan jî. Apiyavêtê ew jî pijiyane. Zimanê bi dirûviyan bire Tamam. ev nebe neşewite. Wan jî derxe. Ew tamam. Niha ja têvana Zivana zikê wan derxin. Navayî derxî. Navayî derxî. Kawa jî em bibînin. Balcanê ku em dipijînin taybetiyekî wî yan jî mesela biçûk be mezin be. Ji bo ku zikê wî mere derxê ev ê hinkî mezin vê daha çêtir e. Lê divê balcanê xweş be baş be ji bo bizirê wî zêde tine bin. Bizirê wî tine bin yanî ev ê kemer patlıcan parêkî daha çêtir e. Ev ê ana Patlıcanê Amedê tev jî baş e. Xweş e yanî. Ana tev jî teze tê. Dema wan ê. Dema wan e yanî. Tamam. Bêtir balcan li Rihayê navdar e. Wek tê zanîn kebaba wan heye ji ku ji balcanê reş çêdibe. Me dixwest rojekê em herin Rihayê wî jî çêkin. Nebû nesîb heta niha. Qismet qismet em ê. Demên pêş de înşallah em derfetê bibînin em wî jî çêkin bînin ser ekrana. Bi rastî jî li Kurdistanê gelek Xwarinên xweş hene. Xwarinên xweş hene hem nebatên xweş hene ê ku mirov dikare hem çêke û bîne ser ekrana hem jî mirov ku jiyana xwe pê debara xwe pê berdewam bike. Balincan jî yek ji wan e. Rast. Mesela ez biya bi sadece bi kêra serwîsê û bi kevçî çê dikim. Ez destê xwe pê nakim. Ji ber ku hem germ e jî û hem rehet jî hem jî rehet jî çê dibe. Mesela hewce nake zêde pê ve mijûl bin. Na yani hinek avê didin ber destê xwe bi avê çê dikin. Destê min rû dişewitî bi kevçî daha çêtir e yani xweş ew dibe. Balîcan ku baş bipijê zikê xweş derdikeve. Şelqandina wan tê dawiyê ya herî yek maye ew jî qediya îdî kamê bibînin Dalyan Usta çi tevlî dike, çawa dike. Yek bi yek em ê bînin ser ekranên we. Hinekî av pêketî, rûn pêketiye. Ev ya wê tevlî hev bibe. Wê tevlî hev bibe. Ana em ê hinkî arvan bikeve kê, rûnê malê bikeve kê, ew ê penêr bikeve kê, penêrê qaşar. Yanî ji bo ku tu tama wî hê xweştir bikî, çi ji dest tê tê dikî. Erê. Baş e. Şîr em ê bikinê kê hinkî. Şîr jî dikeve navê. Şîr jî dikeve kê. Tamam. Yani ev balîcan mesela dava çêdikin can em li lokanta, restoranta çêdikin. Em sadece sîr dikin ki. Ev ya işê me pê qediye. İşê vê em ana vê qediye ye. Tamam em ya rakin. Ev ya denî bira deqe bira wlê vê ez kî sîr bikin ska. Sîr jî dikevî. Sîr yani ez hemen kî ez ê pehm bikim. Tamam. Sîrek bes e? Bes e bes. Bere pir zêde. Hinek jê pir zê sîr naxwin. Hema bînayî bikevekê, bi temayî bikevekê bes. Tamam. Sîr jî temam wekî din. Dewre min tawa xwe bidin serê. Min kî rûnê xwe sor bikin em ê hêdî hêdî inca be'licanê xwe bavêjin zika. Niha ev ya. Kî rûnê gula te bidî min ez berdimê kê. Em ê hinek rûn berdinê. Bes. Hinek rûnê xwe jî. Rûnê malê jî ez ê bikim yekê. Rûnê malê tamayî ji xwe daha xweş dike. Tama xwarina her bi her awayî xweş dike. Li vir arvanê me heye. Ew jî arvanê berdin ke qasî sor bedna. Kevçî yani qasî kevçî xarinê ez bavê me ke ji bo qasî ku min kî şîr jî bikine ke û ava belîcan jî heye ji bo ku hevdu bigire. Tamam. Şîrê te jî li vir e. Ew ya berî ku em balincana bavêjin navê? He. Tamam. Bi gerenkî arvan sor bibe. Hinkî şîr berdime. Ew balîcan birin. Balîcanê Ew tişt nabe. Niha ev tu te baş li hev da viya. Me arvanê me hinkî sor bû me balîcan kirî ki em hinkî xwê bavêne ki em hêja piştî wî penêrê xwe jî bavên zika. Tamam. Qederekî xas kevçiyê çay em bêjin me xwê avêtê ki. Tamam. Panîrê kengê dikeviye? Ana bîne. Bînim niha. Tamam. Panîrê qaşar me li rendê xistiye. Me li rendê xistiye me berî şikadin. Tamam. Ew jî di nav de divê dê bihele. Tamam. Erê. Baş Ez binê bigirim da bes e hêdî hêdî ji xwe panîrê ji xwe bihelê bes tamam. Baş e wê jî bide min. Me rûn xistiyê, ar ketiyê, şîr me berda ser û balincanê me xistiyê, xwê kete navê hinek û herî dawî panîrê qaşar. Temam e. Ev temam e. Wekî dî baharat tiştek nakeve navê. Na na vê baharat taçkî nake me xwê avêtî kêş xwe. Em binê wî jî te girt. Binê me girtiye em ê piştî wî têkin tepsiya xwe tebaqa xwe. Û em ê goştê xwe. Goştê xwe dînin ser. Goştê me jî hêj dipije, hêj wî re hinek maye. Di wê navberê de ev karê me bûyî qediya. Di wê navberê de îdî em ê birinca xwe çêkin. Em hêdî hêdî birinca xwe çêkin. Tamam. Goştê me jî hê ew ê dipije. Em ê dest pê bikin, birinca xwe çêkin. Di serî de dema me dest bernameyê kir, safranê me xistibû nava avê. Evî baş rengê xwe daye herhalde. Rengê wî zer bûye, ava wî zer bûye, ji bo qasî bilincê me jî zer bibe. Divê em viya bisefînin. Gere em wî da werivînin, bisefînin. Em amadekariya xwe bikin ji bo çêkirina birincê, paşê em berdewam bikin. Belê, me yek bi yek bi rêzê çêkirina xwarina xwe em berdewam dikin. Herî dawî me balincanê xwe di tawê de çêkir. Her tiştî temam bû. Em li bendê ne goştê me ku bipije. Niha dora çêkirina birincê ye. Birinca bi safran. Birinca me li vir e. Birinca me li vir e. Dixwazim ez binê quşxana xwe pêxim. Binê quşxana xwe pêxe. Qapaxê bideyne, em bideyne vê derê. Tamam, ev birinc wek şêwazê ku birinc tê çêkirin bûye awayî ji xwe em ê çêkin. Na, tenê tiştê ku em lê zêde dikin hene. Rengê wî degiş dibe inkî zer dibe. Tê rûn çi bikar bînî ez. Ez hingî rûngê gula bide min inkî jî rûnê malê ez ê bikim. Tamam. Rûnê malê jî dikeviyê. He rûnê malê jî. Ya germe rûnê me hinek heliya yê li vir. Erê tişta bezan hinkî bikim. Ew tamam. Ez hinkî rûnê malê jî bikim hinkî. Bes e. Bes e. Bire birinc. Birinca me li vir e. Ev çi qas e? Ev ya du tas e. Du tas birinc e. Du tas e. Tamam. Berdekê bere rûnê me neşewitê. Şu qasî rûnê malê zû dişewitê. Rengê xwe diqelêbê. E rast e. Vî bere hema neşewitê. Bê şiîre çêdibe birinc. Bê şiîre. Ji qasî li vira em Tiriyê me reş heye û qeysiyê me hene. Ew kengê dikevnê? Wextê ku em avê berdinê kê? Berî dikê berdinê? He, min wê çaxê berê Tamam, xwê? Xwê ez ana hinkî bidem ez berdinê kê. Tamam. Hevkî jî bavkê. Hevkî jî bavkê. Bes. Bes. Birincê me qedekî qasî du tas, du tasê şorbê ye. Divê nekî di nava rûnê de sor bibe. Bere nekî sor bibe. Me xweya wî avêtiyê. Me li vir safrana xwe berê xistibû avê. Safrana me hinkî rengê xwe tam dayiye. Me ana wextê ku em avê berê zikê birinc din. Avekî zer jê derket. Ava zer. Ji bo qasî ku birinc jî zer bibe me wê ew dikin. Bi vê şêwazê li hin welatên Rojhilata Navîn tê bikaranîn. Min li Başûrê Kurdistanê min dîtibû. Li alê Rojava ez bawerim çêdikin. Îranê, birinca Îranê bi vê bi vê şêwazê çêdikin. Çêdibe rast e. Em jî niha me wê biceribînin ka tiştekî çawa derdikeve. Em vî birinca em li Îstenbolê pir dişixulin. Îtalya. Birincê wan ew jî wisa çêdikin, jê re dibêjin paye. Weqet di zikê viya de mahsulê zikê behrê ew dikevin yekê. Mesela qarides, qalamar, ew hin mîdye. Tiştên ku ji behrê derdikevin. Tiştên ku ji behrê derdikeve dikeve zikê vî. Û eynî ji vî safran dikeve kê ew jî. Feqet mesela qûş û zimî dikeve kê ew kê qeysî nakevine kê. Ew jî xwarinkî pir zêde li ba wan menşûr e yanî. Îtalya, paye. Paye dibêjin ya? Paye dibêjin jê re. Li vir jî hem mişmişê me qeysiyên hişkirî heye. He, qeysiyê hişkirî û tiriyê hişke. Û tiriyê, tiriyê biçûk yê. Ew dolma ye. Yê xwezayî. Yê dolma ye, he. Ev wiha di nava dehla de biçûk biçûk çêbû. Rast e. Erê. Bi tirkî dibêjin quş üzümî. Rast e. Ev ya tev her du bev re dikeviye? Ev tev hev re çêke. Di bavê ke min ava xwe berdinê kê yê dî. Tamam. Te avê bide birê xwe. Av. Ava dinê ewilê. Ava germ em berdinê. Ava germ kelandî. Tamam. Berdimê avê jî. Berde kênkî. Yek xeber ku vebe. Deqekî bes. Mesela viya jî berdinê kêm hêja. Ava me safranê heye. A safranê ev bê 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 sefandin ne? Bê sefandin. Sefoka me li vir e. Avekî zer jê derdikeve. Yanî safran jî bi xwe ewka wî pire şîfa ye yanî. Derman e. Derman e yanî. Tamam. Ew jî Tamam, deniz geliyor. Ev tamam. Ev tamam. Em hinkî lava birincê xwe binêrin çawa ne. Avayî ne bes be em dikarin av berdin ser. Hinkî di jî avê berdikê. Te ava wî dî çawa zer e? Rastî jî Tamam bes. Bes avayî. He avayî bes. Niha qederê deh deqeyekî Deh deqe deqe birincê me bere bikişînê xweş ser agir. Demlemiş bibe. Wekî dî dî hazir dibe. Hazir dibe. Goştê me jî hindik maye derkeve. Goştê xwe jî em ê pijandina wî temam be em ê îdî derxin. Îdî dora amadekirina wî ye ne wisa? Amade bibe em ê tevî. Wekî dî tiştekî em bikin nema? Serwîs bikin. Na, na tişkî nema. Ê de baş e, temaşevanên hêja. Me birinca xwe da ser, devê wî jî em bigirin. Me birinca xwe da ser. Goştê me dipije. Balincanê me, babaxanûça me hazir e. Û herî dawî îdî amadekirina wî. Birincê me ji derkeve tamam. Birinca me bipije, em ê goştê xwe jî derxin. Îca Dalyan Usta ka çawa hazir dike ji bo servîsê. Em ê wî jî bînin ser ekranê we. Paşê herî dawî em ê ser sifrê hev bibînin û li tama van xwarinên ku me çêkirin em ê binêrin. Bi me re bin nan û dan gavekî dî dîsa şêwazê çêkirina vê xwarinê bi we re ye. Temaşevanên hêja va îdî em hatine dawiya nan û dan. Bi rastî jî kedekî baş me di ber re da û xwarinekî. Pir hêja derkete holê. Dalyan usta. Wala xweş pijiya ye, di zikê dîzikê de pijiya. Goştê wî yanî tam ava wî jî zuwa bûye, ava xwe jî kişandî tam qiwamê wî. Me vê goştê lingê berxa li ser bebeğanûçê çêkir û her wiha birinca bi safran me daye dorê. Goştê me di nava donê dûvê de dûvê berxe dûvê berxa de dîzikê de pijiya û niha êdî li ber me ye hazir e li benda me ye ku em li tamayî binêrin. Kam li tamayî binêrin? Kam li tamayî binêrin. Ev ya awha Dalyan Usta ji bo me amade kiriye. Belkî xweş pijiya be. Em ewil dixwazî li vir em hinek ji vê jî hildin ber xwe. Goştê me tamam pijiyaye. Baş pijiyaye ne? Hevû du berdaye. Du berdaye. Eyvallah baş pijiyaye xusa xuya dike. Kam tamayî jî binêrin. Û pir bi tam jî çêbûye bi rastî. Te dema nû amade dikir te qelaşt û sîr xistibû navê. Ew tama sîr di nav de heye. Ew ew tama sîr di nav de ye. Rast Û tama donê wî dûv û her wiha ew defne û ew hin baharatên ku tavê di navê Ama tevî ketî zika. Tev bi carekî tiştekî xweş derketî holê. Em hinekî li bebeğanûça xwe jî binêrin ew jî gelek tiştên texistine navê hebû ar bû şîr bû şîr panîrê qaşar bû rûnê malê bû rûnê malê bû. Tama vî jî gelek xweş çêbûye bi rastî. Tamekî wî cuda heye. Bebaxanûç wek bi şêwazekî klasîk ku tê çêkirin ji wê jî xweştir çêbûye û birinca safran. Wekî hûn dibînin rengê wî jî pir xweş e. Rengê pir xweş e, zer dike. Safran rengê xwe bi tevayî dayê. Her wiha di nav de mişmiş hebû û tiriyê reş hebû yê hûr hebû. Em dixwazin tama wî jî zêde me tişkî nekiriye. Em tama wî jî binêrin ka çawa çêbûye. Bi tevahî ew tiştên me xistine navê tama xwe dane hev û tiştekî xweş derketiye holê. Temaşevanên me jî ez bawer im wê karbin vê xwarinê ji xwe re li mala xwe jî çêkin. Çêkirina wê şêwazê çêkirina wê ne zêde zêde zehmet e lê bi rastî jî gelek bi tam e. Em dikarin vê yekê bêjin carekî dî destê te sax be Dalyan Usta. Ev ê ku li malê çêkê ji xwe re dikare yanê berxê çûk vê yanê du saet du saet û nîva de çê dibe. Dipije di firnê de jî dipije. Em ro dikare viya her wiha di quşxanê de jî pijîne. Dikare di quşxanê de jî pijîne. Ev ê ku firnê wan tune be dikare ji xwe re çê bike bi firnê jî yanê çê dibe. Na. Yani firna derve, derve. ku nan çê dike. Nan çê dike. Firna dara. He li wir de hê xweştir çê. Daha xweş çê dibe. Rehet hêdî hêdî dipije çê dibe yani. Ê baş e. Em spas dikin. Tu van rojan hema bêje her heftî xwarinên pir xweş bo me çê dikî. Temaşevanên me jî ez bawer im memnûn in ji bernama me. Tiştê ku em çê dikin hema bêje tevahî jî tiştê nû em dibînin yan jî yê ku zêde nayêne zanîn. Dalyan Usta di vî alî de pir hêja ye, hostayekî em bêjin wek hunermendekî ye. Em jê re carekî dî spas dikin. Em dibêjin vê hefteyê jî em hatine dawiya bernama xwe û heta hefteyekî dî carekî dî em ê bi hev re bin, em ê hev bibînin bi xwarinekî nû, bi bernameyekî nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de ser navê ekîba Nan û Dan ez dibêjim bi xatirê we.